Hevseruka Partiya Demokratika Gelan Pervin Buldan piştî qeyumavetina ser şaredariyên Amed wan û Mêrdînê li navenda HDP İstanbulê derket pêşberî Qemereya. Buldan bertek nîşanî biryara Wezareta Karê Navxweyiya Tirkiyeyê de. Buldan dibêje AKP ku di polîtîkaya derve aborî û di qada siyasetê de pirsgirêkan dijî îro qeyumavetîne ser şaredariyên wan. 19 Ağustos sabahı من 19 تباغه دا به دربه یکی سیاسی چاوه خو وکر وکی هون دزانهن بریا هلبجارتنین سوی یکی اداره دیسا قایوم آویتن سر شارداریین me. به وان قایومان ره Türkiye carekidin سوی یکی اداره دا çubu sersanda okan. Cihen kayyum havetibun gel bersiv da bu hükümeta AKP u gotubu ku em kayyuman kabul nakın. Dîsa gel be vî avayê xwedî li viyana xwe derketibu. Her wiha hevserok Buldan ji bo qeyuman dibêje qayyum tolhildana hilbijartinên İstanbulê ne. Dîsa Buldan di berdama xaftina xwe de got ji bo pêşeroja Tirkiye ez li bank hemû kesan dikim ku bi hev re tev bigerin. bugün çağrım özellikle Kılıçdaroğlu İro bangamın bi taybetî bo serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu û ji CHP raye. Bangamın ji bilî AKP û MHP bo partiyên koma wan li parlamentoyê hene ye. Ji bo partiyên din saziyên demokratîk e ku kesên demokrat kesên aşitî xwaz ew ê ku bi hev ra tev bigerin. Hevserok Buldan herî dawî li ser pirsa rojnamevanan got li hember qayyuman hemû rê li pêşberî wan e. Membotanî, Deng Amerika, İstanbul.